Temaşevanên hêja êvar baş, hûn bi xêr hatin bernameyê me, bernameyê Rûpelên Rojava. Îro mîvanê min mîvanekî giranbuha birêz Hekem Xelo, endamê Desteya Rîspiyên Bakur û Rojhilata Sûriyê. Birêz Hekem Xelo tu gelkî bi xêr hat, êvar baş. Êvar baş, silav ji bo we û ji bo ekîba we a programê we û ji bo hemê temaşevanên programa we. Sipas ji we re. Ez gelek kêfxweş im ku we ev dawetname me ji bo beşdarî vî bernameyê we qebûl kiriye. Û ez dixwazim beriya ku em dest bi pirsên xwe bikin, ez ê hinek we bi temaşevanên Çarpel Media bidin nasîn. Hûn sala 1984 de ji Unîversîteyê Helebê Unîversîteyê Memarî Arşîtekt, Muhendisê Memarî we xelas kiriye. Piştî wî nav de ji aliyê xebata yanî diploma we ye zanabûna we mesela muhendisê memarî ye. Weke din ji aliyê xebat û karûbar ji dema ku rêveberiya xwe ser û rojava dest pê kiriye di sala hûn ji xwe di serî de bûne û hûn yek ji ew ên ku rêveberiya xwe ser damezirandin. Di sala 1900 û pardon 2014 heta 2018 hûn hevserokê encûmanê di yasa dayînê ê herêma Cizîrê bûye. Piştî wî de hûn bûn şawermendê encûmanê giştî ya Rêveberiya Bakur û Rojhilata Sûriye û anha jî erka we ye ê resmî hûn endamê desteya rîspiyên Bakur û Rojhilata Sûriye. Yanî ez ê bêjim ji dema ku hûn ketine bi girsî di nav xebatê heta anha we gelek cihên balkêş we dagir dagirt û xebatên yan erkin ez ê bêjim wezîfeyên ê ku pir muhim di nav rêveberiya xwe ser we girtiye. Ji aliyê min de tiştê ku pir dîqetê min dikişandiye ew e ku hûn him arşîtekt e yanî muhendis memarî him jî hûn bûn hevserokê desteyê yan encûmanê yasa dayînê ê herêma Cezîrê ye. Çawa yekî muhendis dikare ez ê bêjim di nav komîte yan encûmanê yasa dayînê gelo ji bo we tiştekî zor nebûye? Ez dixwazim ku hûn biçek li ser ev encûmanê ji me re biaxifin ka ew encûman çawa çêbûye. Teknîkê çêkirina qanûn û pêşniyariya anîna qanûnê di nav ew encûmanê çawa dixebitiye. Yanî ji ber ku ez bawer dikim gelek kes weke min jî zêde agahdariya me li ser ew xebat û kar û barê ê rêveberiya xwe ser tune. Îcar hûn dikarin ji kerema xwe yekemên tişt li ser vî erkê xwe bipeyivin. Gelek gelek spas ji bo vê pênasîna ku dem dan naskirin. Gelekî kêfxweş im ku rû bi rû bi te re birêz Sêvê xwişka Delal û Hêja herwiha bi hemû guhdarên hêja û temaşevana re. Ji xwe rast e 84 a 1984 me îcaza hendesa memarî ji Helebê girt. Em qala dîroka berî krîza Sûrî nakin. Me çi xebat kiriye, me çawa kiriye, me çi di alî kurdwariyê kiriye. Ew dûdirêj e. Lê ema em ê ji destpêka krîza Sûrî hinkî dest pê bikin. Ji xwe ev alozî dest pê kir li Sûrî 2011 de me dît wilo derfetekî zêrîn e, derfetekî belkî dubare nebe. Ji bo ku miletê me jî hin destkeftiya dest bigirin, ev guhertinên dîrokî ku di herîmê de çêdibin û dinyayê tevayî de çêdibin îdi gerekî em jî hinkî vê firsetê qezenc bikin, hinkî şansekî me jî tê de hebe ku em tê dikaribin bêpar dernekevin weke her car, wekên wek dibêjin ew bûyerên mezin cenga cîhanê yekemîn, Sêvir û Lozan hatin, cenga duyemîn Mahabad hat û çû. Ema divaya jî wekî cenga sêyemîn gotî çêdibe, me dît ku em jî wekî Kurd gerekî her yekê ji hêla xwe xwedî li welatê xwe derkevin, xwedî li doza xwe derkevin. Kêmasî ji Rojava em dest pê bikin ji ber firsetekî zêrîn çêbûye. Îdî Sûrî ber bi guhertinekê diçe û heger hêzekî me tune be, heke em ser erdê ne xurt bin, heger em têkoşînê nekin, heke em dev ji welatê xwe berdin, ema valatiyekê em ê bihêlin û eyrî me dagirin. Em me dît ku ew valatiya çêbibe em Kurd dagirin, em pêşeng bin. Bi rastî ew pêşengirî jî çêbû, yanî destpêkê de jî berî rêveberiya xweser çêbibe wekî di hêzên Kurdî em bêjin Meclisa Xerbî Kurdistan, Encumena Xerbî Kurdistan wê çaxê hebû, Encumena Niştimanî Kurdî em li hev rûniştin, proja rêveberiya xweser hat pêşkêşkirin. Li ser wê komîte hatin avakirin di nava xwe bi xwe de me ew dokumentê ji bo ku çawa rengê wê dokumentê wê wesaiqê wê wê çawa be heykeliya wê wê çawa be em li ser tifiqîn wek her du encûmen. Di piştre jî me komîte çêkirin me got em ne tenê ne di herîmê de herîma me zengîn e bi netewa bi ola bi mezheba û tedaxulekî heye di navêna Kurd û Ereb û Siryan de û Tirkmen jî hene û hin pêkhatiyê din jî hene. Ji bo vê yekî me her yek jî muxatib girt û wekî komîtê ku hatin avakirin ji her du encûmena me Ereb dîtin, me Siryan dîtin, me partiyê din cuda cuda dîtin û em gihaştin bawer bike encamnî wilo baş baş gi îdê em ê îdê rêveberiyê elan bikin û em ê rêveberiya xwe çêkin. Mixabin wê çaxê hevalê me biraderê me nî encûmenê xwe vekişandin. Pirsgirêk em li ser nasekinin esbab çi bû. Lê ema wilo çêbû. Em mecbûr bûn me nerî tecîl jî nema dibe. Yanî em her carê biecilînin û li bendî tişt nabin. Me nerî tişt hene divê çê bibin. Yanî rêveberîkî çê bibe. Rejîm vedikişe ji herîmên me. Zeîf dibe rejîm. Komên çete û û radîkalê îslamî wê çaxê Nisra bûn û ew heta artêşa azadî Sûrî valatiya rejîmê got dagirin îdî îşê me wê ne baş be yanî em ê Kurd tişkê me wê tune be. Ê me xwest em wê valatiyê dagirin bi rêveberiya xweser. Bi rastî ji xwe wê çaxê de em rûniştên li hevdu wan kesê got qebûl kirin. Kurd hebûn, Ereb hebûn, Suryan hebûn. Hin partiyên encûmenê hatin wê çaxê du partî sê partî hatin. Em ne di warê navê wan partiya dibêjin. Elmuhim ew rêveberî hate elankirin. Ew rêveberî ew kesên ku di wan civîna de hazir dibûn ji Kurda, ji Ereba, ji wê çaxê tevdem hebû, tevdem wê çaxê yanî wek vê ji muxatib dihat dîtin û partiyên din û kesên serbixwe û saziyên civaka sivîl ew kesana nêzîkî 100 hebî ewana me kir bingeh ji bo endamê meclisê teşrîî yanî wek edavê berlemanê. Berlemanekê ji wan kesan me çêkir. Ê ew berleman jî çû civînê î di biryar da li ser hevpeymana civakî eqdil îctîmaî a ku me hazir kiribûn û ser heykeliya wê, heykeliya rêvêberiyê û navê wê, hemû dokumentê wê û şeklê wê û şêwazê ku wê pê xebatê bike li wê de hat erêkirin û piştî wê jî em çûn ji me re me teklîf kirin hevalê me wê çaxê birêz Ekrem Hiso hat teklîf kirin teşkîla hikûmetekê û li herîma Cizîrê bi taybet ez dibêjim piştî wê li Kobaniyê û li Efrînê jî wê çaxê di eynê şêwazî bi şeklî çêbûn. Hikûmetekî pêşniyar kir û meclisê teşrîî erê kir û me dest karê xwe kirin û her li ser erkê xwe rûnişt. Ez pardon bibore ev 100 heb meclis teşrîî yani em bibêjin parleman ev çawa hatibûn hilbijartin gelo hilbijartin hebû yan teyîn yan çawa bû? Ne ew wekî got ji her kesî hatî danîn wekî Ereb wekî Kurd wekî Suryan û halakî tewafuqî bû ji ber imkaniya hilbijartina tune bûn. Ew hazirî tune bûn, ew imkanî jî derfet tune bûn. Halakî tewafuqî ew leyanên siyasî û terefên civaka sivîl û kesên serbixwe ê ku qebûl kirin ew bûn endam. Te dît ew ê me got di civînê ku haziriyê de ê ku nîqaşên ewil de dest pê dikirin tevlê dibûnê ew man endam yanî bêtirî wan ew man endam. El ser wê esasî ji ber bûn hevserokê tevlî bi hilbijartinê hûn bûn hevserok yan û ew ê din bi te re hevserok kî bû? Em îca di hundirê meclisê me teşrîî de dîwanekî me hebû. Dîwanê me ê ku wê bi rê ve bi wek rêveberiya meclisê teşrîî bi rêveberiya berlemanê. Taban hevserok hebûn, du kes wê hevserok bin û sê kes jî endam bin. Em di hundirê wan 100 kesa de pêşniyar çêbûn ew terşîh çêbûn. Me jî yek jê ê ku me ji me xwe reşihan teban hevalê me nî ê ku me van xebat dikir gotin tê xwe bireşihîne. Yanî heta me ev jî got jî min jî eyn wek te anha got. Min got ez mîmar im yanî çî bo qanûnê yanî ka ez û qanûnê dûrî hev in. Ê wa gotin got jin mamoste got wellehî rewşekî alûz e û rewşekî zehmet e. Ema em li kesê pispor bigerin belkî em peyda nekin. Yanî te dî gelek gelek teref tevlê jî nebûnê yanî ene kesê mixabin biraderê ene kesê tevlê nebûnê û kesê menî pispor jî di destpêkê di salê 2011 û 12 ew êrîşên çekdara û çeta hebûn li herîmên me pir insan penaber bûn muhacir bûn derketin ji derve yani ê hatin Ewropa belkî tu zani pir insanê menî xwende û xwedî şehade insanên wek dibêje profesyonal di karê xwe de derketin Kurdistanê û ê hatin Ewropa valatîkî çêbû navên valatîkî 100% çêbû lê ema wek dibêje ihtiyac hebû ku îdî her yek ji me hemû karî bike. Yani îdî em wek muhendis em karê qanûnî jî bikin û em karê hemû tiştî bikin rêveber bin jî wezîr bin jî û me ev tişt nedîtibû wek Kurd bi rastî yanî rojkê yekî me nekiribû reîsê mexferekê yanî. Yani me jî xwe biçûk nedît. Na bi rastî ji te bêjim xwişka Sêvê. Yani ne mudîrê medresakê bû ne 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 yani belkî ne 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 mucihekî bû yani erk nedda me hikûmeta Baas. Yani siyasetekî wilo li hember Kurda hebû. Tiştekî teslîmî Kurda nedikir. Ê em jî bi rastî rû bi rû rû bi rû teheddîkê re bi zeman û zerf re hatin. Yani îdê me got yani em jî dika dev jê berdin ez jî mîmarim ez karim derkevim û herim û welat bihêlim û demeka wê kî bike yanî. Ema bi hêza me heyî bi imkanatê me heyî bi israra me bi lêxwedî derketin li arkê godan me yanî yanî belkî min ser qanûnê tiştik nexwendibû yanî bi rastî ez te bêjim piştî ku ev erk dan me Ez vegeriya muahedatê diwelî, mewasîqên diwelî, muahedatên Cinêfê û ê Umem Mittehîde. Min giştikî di esber kirin. Ez mecbûr mam nas bikim. Sîstema ku ku dinya tê de dimeşî ez nas bikim. Yani ez muhendis im. Ecele ecele wek herqil merahil me xwest ku em xwe li pêş xin û bawer bike taban em tenê yani grûpekî jî li kêleka me hebû hin hiqûqî hebûn ew meclis ne ino ma kesnî nizam bûn hiqûqî hebûn pispor hebûn hebûn yani ew sed kesana nav wan peyda dibûn yani ji alî qanûnî de me komîtek xwe qanûnî çêkir çend heb muhamî tê de hebûn em bi roja em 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 li ser internetê me behs dikir qanûnekî ji me lazim bibaya me çû dinyayê gişî me deh jiya me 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 lêkolîn dikir ka Fransa çi dibêje ka Amerîka çi dibêje ka welatê Ereba çi dibêjin ka kî de kî de munasibî me ez wê ji we bipirsim yani ew mîkanîzma çêkirina qanûn çawa bûye ji ber ku ez fehm dikim yani ew tecrübeyê ro Rêveberiya xwe ser tecrübeyê Rojava weke we tekez kiriye jî tiştekî balkêş e, tiştekî pir cuda ye. Yani ez bi erebî nikarim bêjim, bi fransî dibêjim avec le moyen de bord. Yani ew tiştê bi îmkanê ku heye li dest divê ku merov tiştekî çêbike, bixuliqîne û îmkanê ku heye tiştekî pir biçûk in. Ji bo wila ez fehm dikim yani ew rengê çêkirina parleman eger em ê bêjin neqeba du qews parlemanê Rojava herêma Cizîreyê ne tiştekî weke rengê her kesî dewletê tiştên normal e yanî bi şeklekî tebîî nemeşiyaye. Îcar çêkirina qanûnê jî ez bawer kim pêşniyariya qanûnê weke dibêjin hilbijartin li ser qanûnê, dengdayin li ser qanûnê helbet tiştekî cuda bûye. Ez dixwazim wî neda fehm bikim. Demek ku ji 2014 heta 2018 tu li wan dera bû yanî 4 sal hemen hemen çend qanûn hatibûn wergirtin û mekanîzma pêşniyariya qanûnê û dengdayin li ser wêna de çawa bû kurtayê ji bo ku em bikarin behsa tiştên din jî bikin ji kerema xwe. Yani ji bo mekanîzma qanûnê ku me datanî helbet em hatin erşîfê me û mekteba me ji qanûnê valayî tiştek tune. Ema em nabe em hemû tiştê dünyayê jî bînin ji xwe qebûl bikin. Me guhertin çê çê nekir îdî me întaca neça tiştê berê kir. Me tiştê berê dubare kir. Qanûna Sûrî em bînin me qanûna Sûrî dubare kir. Em hatin li gorî zerf û şertê ku em tê din, li gor pêwîstên me, pêwîstiya me wekî civak. Alo, belê. Alo. Xweyayê dîsa problemê internetê çêbûye, problemê wîfî çêbûye. Her car ew Ceylan çû tu qusûrê nener kehrebe çû wela ev rewşame yê baş e. Qet problem tune bilakîs. Eyja me ji bo qanûna tiştek mekteba me vala bû yanî tiştekî li cem me tune bû. Ama me dît çi tiştê sereke esasî ji bo me Tiştê ihtiyacê lazim durûrî ê ku em karibin ji xwe re pê bimeşin yanî em pê xwe iqla bikin wek dibêjin em gava destpêkê bavêjin. Li ser wî esasî komîte çêbûn ew komîte pêşniyara qanûna dikirin ji xwe me roj û şevê me me digiyandin hevdû bi rastî ez bêjim yanî ji xwe eslan wekî parlementê xelkê jî tu fon tune bû tu pere me nedigirtin em giş belaş dişixulîn. Yanî me tu pere mere nedigirtin ila vê taliyê hinkî çar quruş pere saeta wan xweş bi rêveberiyê hinek çend quruş didan me heqê kiriya xanî belkî derdiket dernediket. Ama ez dixwazim vê bêjim yanî tiştekî madî menfîetê madî tune bû û tiştekî wilo sulte jî tê tune bû em giştekî wekî eskera dişixulîn bi rastî ji biçûkê me heya mezinê me nuh bû tişkî ji bo me nuh bû û bi şewq jî em diçûnê yanî teşwîqa me jî hebû û hezkirinekî hebû eşqekî hebû got em dixwazin tiştekî biguherin Em dixwazin tiştekî nû ava bikin. Em mînakekê ji dinyayê çêkin, em bêjin îdî ev miletên vê de û pêşengtiya wan de Kurd karin xwe bi rê ve bibin û karin tiştê baş çêkin, karin tiştê layiqî hedaretê û şaristaniyê çêkin. Ê ji bo wê jî me pir qanûn çêkirin. Mekanîzma wan qanûna jî hinek ji saziyê me ciya civaka sivîl ew qanûn pêşniyar dikirin, hinek komîteyê me çêdikirin, hinek rêveberiyê çêdikirin. Me tanî meclisê komîta me qanûnî jî lê dinerî. Piştî golê nerî me dawî siyaxet dikir û me dadixist dengdanê carek û du sisê me nîqaş dikir heya me erê dikir. Belê. Belê. Baş e ez ê pirsekî bikim anha hat bîra min. Dema ku ez hatim ziyaretê we li parlemanê tiştekî hinek ji min re gotina bala min gelekî kişandiye. Gotine dema ku ew hinek qanûnin wê bên girtin di wê parlemanê girêdayî jina Mêr, ez qasê ku min wiha fehm kiriye, mêr heqê wan tune bû ku dengê xwe bidana ser wî qanûnî. Ew tiştê wiha hebû, ew çawa dibû ew mîkanîzma? Ne yanî çawa bû qanûnan jinê ew mebadiê qanûnan jinê jinê danîn bi îtîbar ew eleqedar bi wê re yî yanî wekî pêşniyarî wek ji reşnivîs saziyên jin danîn. Lê ema dihat parlemanê dihat parlemanê dihat nîqaşkirin. Dihat nîqaşkirin û nîqaşnî germ jî çêdibûn û li ser wî esasî parlemanê erê dikir. Ema wek pêşniyar saziyê jin pêşniyar dikirin ew qanûnan. Tamam. Tamam, baş e. Ez ê derbas bim anha karê we ê ku anha, erkê we anha. Ew desteya rêspiyên Bakur û Rojhilatê Sûriye. Ev komîte çi dike? Ev desteya çi dike? Karê wê çi ye? Erkê wê çi ye? Û hûn di nav de çi karî dikin? Yanî di nav de ez dîwana wê me, dîwan sê kes in. Ew dîwan jî her şeş meha kêm zêde tên guhertin yanî tiştekî sabit tune. Em dor 30 kesî ne ev hey ame desteya me. Em belavbûyîn li ser coğrafya Bakur û Rojhilatê Sûrî ji Efrînê yanî ji menatiqên Şehba û Minbicê û Reqa û Dêr û Kobanê û Cizîrê û heta herîm giştik yanî herîmê rêveberiya xweser. Ev Pardon, ew sê kesin ê serî de pardon me bibore. Ew sê kesên serî de ye. Dîwan ê dîwan. Ê dîwan sê hebin yan sî. Sê hebin. Sê sêne û endam dor 30 hebî 35 hebane. Ew sêne hemû Kurd in yan çawan in? Na na em Kurd in, Ereb in, Suryan in, hemû pêkhatiyan in. Yanî rengekî temsîla her kesî tê de heye, nabe temsîla kesî tê tune be. Yanî nabêjin illa mecbûr im meselen deh heb ez ê bêjim ew sê heb in yek Kurd û yek Suryan û yek Ereb in û di nav ew sê hebî de meselen koteyên wilo tune. Ne ji ber ev dîwan salê du cara tê guhertin yanî kesekî dirêj ser bimîne tune yanî sê kesin her sê meha hilbijartin çêdibit piştî sê mehê din dirêj kirin şeş meh zêdey şeş meha ew dîwan namîne sê hebê din têne û taban wexta ku ev dîwan çêdibî jî hinekî pêkhatiya berçav digirin yanî temsîla pêkhatiya. Ev ji xwe me wek got ev heye ev destaye a rûspiyên Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî me dît îdî tenê bi siyasetê bi îdeolojiya tu nikarin nêzîkî milet bibe yanî tu temamî milet muxatib nabîne. Kes hene navdarên xwedî qedrên xwedî qîmetên di civakê de xwedî bandorên civak îhtîrama wan digire. Rejîma Be'sî berê ev kesana paşguh kiribûn, bi rastî giştik îhmal kiribûn. Ji xwe re heke axa bûn, heke şêx bûn, heke kesên wek dibêjin eyan ê ku navdar di civakê de li gorî meqayîsê xwe çêkiribûn. Ê me dît ev kesana wilo muhemmeş in gelek ji wan ne xwedî rol in. Me xwest em ruhekî têxin wê civakê û ji nûv de em wê civakê zindî bikin. Bi rastî xaseten di nav ereba de jî hîn jî bandora eşîrtî pir xurt e, girêdanê eşîrtî xurt in. Yanî belkî li nav Kurda kêmtir e, nav Suryana belkî nemayê ew eşîrtî bêtir nav Suryana merselê olî dînî ne. Lê ema nav ereba hîn tesîra bandora eşîrtiyê heye. Ew eşîr jî di riya wan re rejîm jî û Tirkiye jî û îtîlaf jî û gelekî Rûs jî heta û Îranî jî dixwestin derbas bin civakê bi alî xwe xin yan jî fitneyê bikin û gelek derba fitne kirin jî hin kes kuştin jî endamê me bûn endamê desteya me bûn li alî Dêra Zorê yanî 4-5 insan ji endamê desteya me bi destê van çeta û van hêzên tarî reş hatine şehîd ketine yanî me xwîn jî dayî wek dibêjî şehîd jî vê desteyê û emrê wê sal û nîvek e. Ê we xwest ew civakê em di xîlala van kesa de him pirsgirêkê civakê wekî aştiyane wekî silm mujtemeî aştiya civakî ji hev hezkirin hev qebûlkirin li hember fitnê û li hember pîlanên xerabî ku civakê dixwazin tev li hev bikin em bisekin em wekî muxatib bin em karibin rolekê bistînin ev desteye hem jî di navbêna civakê û rêveberiya xweser de em wekî dengê civakê bin, zimanê civakê bin li gel rêveberiya xweser di hemû astê saziyê wê din em karibin pirsgirêkê derdê civakê, derdê milet bigihînin wan alîkar bin ji bo çareseriyê. Belê, belê, baş e, gelek baş e. Yani ez van pirsa dikim ji ber ku yani em wiha ji derve deme ku em dinerin hinek saziyên di nav rêveberiya ser xweser çêbûne Ez ê hestên xwe bêjim. Mesela dema ku ez hatim wan dara biçek geriyam min ew mesela komûn min diye. Dema ku ez li gel xelqê de axifim yani xelq fehm nakin ev komûn çi me çi ne. Ji bo çî çêbûne. Ez ji Ewropa têm tebî ez dizanim ku ev xizmetkî ji bo gel ew tiştekî pir balkêş e, tiştekî pir li pêş de ye, tecrubekî gelkî xweş e. Yani hewqas rehetî ye ji bo insana çêbike. Yani ez ê bêjim çi ye? Yekî ku zarokê wî çêbibe ji bo ku qeyd qeydê zarokê xwe çê bike heta ku biçe heseke û li wan dera bi saeta bimîne ku zarokê xwe qeyd bike normala wê komîn ev e çê dibe ji bo xizmetkî tenişta rûniştina merov çê bibe bikaribe bi rehetî karê xwe bike. Lê wiha diyar e ku hinek zanebûn beri bi fireh tune. Rêveberiya xweser baş erkê xwe nake, ew tiştên înîsiyatîvê ku dike, tiştê ku dixweliqîne, tiştê ku çêdike her çiqas tiştekî pir baş e, lê ew konsensusê di nav gel çênake û xwe baş bi xelqê de nade fehmkirin ev çi be. Yanî xelk wilo hestê wan heye weke ku ew ji jor tê çêkirine û ne ku ji bo wana de weke tiştekî bandorekî îdeolojîkî weke ez dibêjim saziya partîkî yan falan e ne ji bo xizmetê civakê. Yanî ez vîna de di nav do qews çê dikim ji bo ku ez ê bêjim divê ku li ser van saziyên ku heye biçikî bêhtir agahdarî ji gel bê kirin çima ev çê dibe. Em ê derbasî tiştekî din mijarekî din bibin birayê hêja. Anha ev demekî rêveberiya xweser hinek gavin davêje dixwaze weke opozisyona Sûrî ê Erebin çi heye li hundira welêt çi heye li derva welêt wan bigihînin hev. Xuyayê hûn dixwazin tiştekî platformekî tiştekî din çê bikin. Yan weke dibêjin alternatîvekî yanî bedîlekî ji îtîlaf yan jî tevlî îtîlaf e. Hema çi bibe lê tiştê ku xuyayê diyar e yanî hûn dixwazin ji nûh ve ew opozisyonê bidin hev û Meneset Moskow dibêjin û Elqahîre û kesê kesatiyên serbixwe ne min got çiqas li dervî welat çiqas li hundirê welat e. Nûnerên ew mukewînatên din jî hemû bigihînin hev û tiştekî nûh ji vê derxînin opozisyonekî nûh çêbikin. Baş e bingehê vê opozisyonê wê li ser kîjan modelê çêbibe û gelo ew modelê rêveberiya xwe ser hûn vîna de dikin weke nemûze ji weke tiştekî li ser vîna de bê avakirin û eger ev e pozisyona yan helwesta. Ew opozisyona Ereb ê ku ji derve we ye li hembera vê pêşniyarî çi ye? Çiqas qebûl dikin ev nemûzej yan ev modelê rêveberiya xweser? Ji bo yanî ew wek divê te xist nav dike vana ji bo merselê rêveberiya xweser û tiştê ku dikin li gel wilo gelkî tecawub tune. Yanî ne tenê sûcê rêveberiya xweser e. Te got jî te got tiştî baş hûn dikin lê ema di ser waqe de belkî pêk nayê. Ê ev ez dibêjim sebebekî wê sereke heye hişmendiya civak pê perwerde bûye. Yanî 60-65 sal di bin sîstema Be's de ew sîstema fasidî, diktatorî, faşîstî ku heme insan xera kiriye. Yanî ji hundirê insan insan xera kiriye, insan ava nekiriye. Yanî ser fesadê û ser mehsûbiyetê û ser reşwetê û li ser dibêje teqarîra û îstixbaratê li ser vê ava bûye. Ê civakekî 60 salî divê na di xwedî bibe zû bi zû birêz Sêvê xwişka Sêvê welayî wê bi zû zû qebûl neke. Yanî tu zane ew komînên ku li Ewropa gihaştênê ew asta ku gihaştênê xebatê wan emrê wê ne kêmî 200-300 sal e. Yanî ji şoreşa Fransa û vir de û berî wê ji mufekirê wê hebûn, mutenewirînê wê hebûn, civaka wan perwerde bû û di pir şera jî derbas bûn, di şerê cîhanê derbas bûn bi milyona qurbanî danîn Ewropa. Ema ne bi rehetî gihaştêne. Yanî ê me jî em ê di şeş sala, heft sala di zerf û şertê mewdûî û zatî de ê ku em tê de em ê nikaribin serkeftî heya dawî herin. Lê serkeftinê bi destkeftî çêbûne. Ev yek. Ya din ji bo merselê rêveberiya xweser û proja wê. Yanî em çawa dinerin li Sûrî? Em li Sûrî dinerin bi herî her tiştî aloziya Sûrî, krîza Sûrî çareser nabe ê li diyalogekî siyasî. Ew diyaloga siyasî jî tiştî esasî wê hebin tê de yanî. Yanî şeklê hewkemê, şeklê desthilatdariyê gelo wê çawa bi Sûrîkî navendî bi ne navendî bi. Navendî bi çi mesawê ê wê hene, çi me ji derd jê kişand û me ê jê kişand. Tehmîş hebû, menatiq ne weke bi edalet dexil dihat ser çêkirin yanî wek dibêje xedemat bin yan jî sînaat bin yan jî xizmet bin. Îstibdadê bi xwe tîne, îstibdada Be's û a malbata Esed wek xwe sesal bi xwe re aniye. Ev tiştik wek dibêjin xerabiyên wek dibêjin sîstema navendî ye. Em dibînin ne navendî yanî şeklê wê ev be. Ji bo Kurda jî gerekî mafê wan misoger be destûrê de û pêk bê. Li ser vî esasî em dixwazin em opozisyona Sûrî kî dibe bera bibe. Lê ema tê ji min bêje ez ji te bêjim ana îtîlaf xaseten û rejîm di aliyê Kurda de û mafê Kurda de ferq û cudatî di nav wan de tune. Lê kes nihene meselen di Sûrî de nabil kes nihene demokratîk difikirin, kes nihene Elmanî ne kes de hene mafê Kurda qebûl dikin, şeklê Sûrî nuh bi vî rengê em dibêjin qebûl dikin û ê me mînakekî li ser erdê heye, tecrîbakî me heye. Bi rastî ev şeş sal belkî dertêkev sala hefta rêveberiya xweser mewcûd e û di hemê îşkalat û tenaqudatê di civakê de karîbû aramî bîne mentiqê herîmê û bil'ekis karîbûn menatiqên xwe yanî safî li xur û ereb bûn rizgar bike û rêveberiyê wan çêke û wan bike rêveber û xwedî îrade û karin xwe bi rêve bibin. Yanî ev tecribek ser erdê mewcûd e yanî tecribakî heyî serkeftî ye. Kêmaniyê wê hene, extayê wê hene heta dawî tiştê ku em diresimîn stratejiyê em datînin pêk nayê wek te da xwanê kirin meselen gayeta ji komîna û çê bibe lê ema li kêleka wê ew bi nimûneyê di bin destê muaredê de yan jî rejîma Sûrî ji xwe nayê qebûlkirin. Herîmê me herîmê herî serkeftî ne û herîmên aram in û herîmên pêkhatî yanî pêdiviyên milet û îla heddin ma edaletê heye û gelek tiştê me baş in yanî ferq û cudatiya me gelekî em li pêş wan herîmê din in. Eger tu ji me re behsa yanî cihê Pesindayînê bêhtir tiştê ku hewqas tecrûbe ye. Yanî di dîtina te helbet tişt derên komyasî heye û rexne heye. Yanî ew tiştê ku di nav wê tecrûbeya rêveberiya xweser ê ku divê ku hîn pêşdetir biçe çi ye di nerîna te de? Yanî bi fransî meselekî heye bibore dibêje kesek. Behsa ew trênê ku digihê li wextê xwe de kes behsa wî nake. Her kesî behsa ew trênê ku dereng tê. Îcar ez jî dixwazim tu behsa trênê ê ku li ser wextê xwe de tê ji me re neke. Ji me re behsa ew kêmasî û hûn çawa dikarin pêş de bixin. Yanî Mesedê wek sîwana siyasî ya Rêveberiya Xweser belkî tevhîz jî di demê bihûrî de çend mehê bihûrî de gelek hîwarat çêkirin nav pêkhatiya de û li hemû dera de 13 cara hîwarat çêkirin wek civîna çêkirin civînên berfireh tê de û piştî wê bi dawî kir bi encam kir bi kongrakî li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî hîwar Sûrî Sûrî me nav lê kirin ji bo Cezîrê û Feratê. Mixrecatê wî hîwarî ez dibêjim ew belkî neqşeriya ew stratîjiya rêveberiya xweser e a ku pêşerojê de wê karibe li ser bimeşe. Taban komîtakî mutabeeyê jî çêbûye ji bo wan wan mixrecata ku pêk bîne. Helbet di wê de jî rexna xwe kiriye. Yanî yek jî ka navêna opozisyonê û heta rejîmê û rêveberiya xweser de. Ev canibekî wîjê bû gerekî pêş keve. Ya din diyaloga kurdî kurdî gerekî li pêş keve û bi encam bibe. Ji ber ew jî kevirekî bingehîn e ji bo rêveberiya xweser jî him ji bo pêşeroja Sûriyê. Yani ev di aliyê ev di aliyê siyasî de yani di aliyê hîwa siyasî de di aliyê rêveberiyê de yani li ser qada divê bê sekinandin li ser asayîşê bê sekinandin ecîzên emnî li ser kesên pispor li ser şefafiyetê li ser muşareka hemû kesî li ser avakirina saziya muessesata îdê biryar bibe a muessesata yani ev tiştana giştik hatin nîqaşkirin û hatin ez dibêm belkî xweşik hat şîrovekirin û bi mêranî û bi curet milet tevlê dibûnê di wan hîwarata de yani hemû tişt dihat gotin ew muxrecatê ku derketin qenaetê min de wek dibêjî îadet heykelê nûkirina rêveberiya xweser li ser kêmaniyê ku asayîş dikevênê bi meselên edaletê û mehkema û qanûnê û şefafiyeta tê de û heke hinekî fesad tê de hebe perwerda asayîşê ji bo çawa xelkê bigire binçav bike ya binçav neke meselen yek jê dihat gotin wela hin pê tê binçavkirin bi meha dibînin kes ne li derkeyê ev ne şêwazekî qanûnî bi rastî. Aynê bîna da min dixwest yani ez ji we bipirsim. Yani evana giş evana giş hatin ev giş hatin munaqeşekirin û evana giş wê ew komîta mutabee bi her cîhetekê re bi her sazîkê re wê bê munaqeşekirin wê usûlê wê bê danîn û ser usûlê bê meşandin. Yani em em dibêjin rast Trêna me welat wext negiyaştî em jî vê dibêjin. Lê ema trêna me dimeşê û fargonê me pir in û muhetatê ku em lê bisekinin û em xwe xwe bikin jî pir in. Gelek spas tu par te pir xweş got. Ez ê pirsekê din bikim. Yani beriya ku ez derbasî wî pirsê bikim. Te nuqtekî gelkî hesas e gotiye. Yani anha bilakis du nuqta ez ê bêjim. Yek ez dibêjim ew mukewin li erebî divê ku îro ew hestekî li bawî tune be ku ew mukewin muhemmeş û mukewin dereca taniyê. Yani dereca di do tê û ew ne tu tişt e. Yani heta anha em kurd hewqas me êş kişandiye ji ew diskriminasyonê weke ku em sinifê di do di nav welatê û ew sinifekê ê ereb ew bi ser de. Îcar îro em jî vî hestî nedin xelkên din wê tiştekî pir baş e yanî bi taybetî mukewin el erebî li wan herêmên Reqqa û Hecîn û Baxoz û nizanim çi ye ê ku gelek ji aliyê Dêrizor ji aliyê Daiş û terorîzmê û hovatiyê gelek kişandine Divê ku îro ez ê bêjim rêveberiya xwe ser weke dêkî henûn wiha hembêza xwe ji wan re veke û bikaribe li wan guhdarî bike. Yanî bibihorê ez ne ku heddê min ez şîret li we bikim lê qasê ku ez dibihîsim ev alîkî piçkî kêm e ew mukewin el erebî weke dibêjin ew hest li ba wan heye ku piçkî muhameş e. Tiştê nuqteyê di do ku we gotiye. Beriya çend roj dîsa yek li min geriyayê ez weke avokatî ji min dipirse. Dibe mervekê min hatiye girtin li rêveberiya xweser ev 10-11 roj li wan deraye wê çend roj bigirin. Ê min got ez jî nizanim. Yanî ev nimûnekê ez nîşan didim. Li hemû welatên dinya de Mesela girtin rojên wê heye. Tu 15 rojê ez ê bêjim anha li rojava ye. Rewşekî awarte heye. Ez nikarim ji we re bêjim û ew ne karê min e yanî. Lê ez ê bêjim li Fransa 24 saet girtine. Piştî 24 saet tu mecbûr î ev meriv bide ber mehkemeyê. Yan hakim wê qerar bide girtina wî bin çava de dirêj bike, yan wê bavêje hepsê bide, hakim wî bavêje hepsê de yan wê berde. Baş e, anha rewşa awarte li Rojava heye. Ya exî bila ne 24 saet e, bila heftekî. Bila sîh saet, bila nizanim 10 roj. Lê divê ku ev jî yanî bête teyîn kirin, bête nasîn. Tu 10 roj dikeve ji wî 10 roj zêdetir nikare. Di nav wê 10 roj jî garantiyên heye. Mafên te heye. Mafê te ku tu avokatê bibîne, mafê te heye ku tu ji malbata xwe re bêjî tu li ku ye. Yanî ev hinek kêmasî heye. Ez dibêjim ez hêvî dikim weke we gotiye ew konferansa dawî de ku çêbûye û hinek nuqta hatibû 17 mijar biryar hatibû girtin û tiştê ku gelkî pozîtîf we komîteyê mutabaa we çêkiriye ez hêvê dikim ku bi ser keve. Ez pirsa mijarê êdin dikim. Me gotiye hûn anha Rêveberiya Xweser gelek konferans li derve çêkiriye û gavên avêtiye li hundera welêt û derve welat ji bo yek rêziya opozisyona Erebe û ji bo ku ew jî werin tevlî vî tecrûbeya Rêveberiya Xweser bibin. Ê baş e. Yanî demek ku yek rêza Kurdî tune be, demek ku Kurd bi xwe partiyên sereke ne ê Encumana Niştimanê Kurdî ENKS û partiyên din ê Kurda de li dervî vî tecrûbe dimînin. Yanî ew opozisyonê Ereba wê çawa bi vî neda baweriya xwe bîne? Yekemîn tişt wê ji we re bêje, ê baş e beriya ku hûn werin me bi xwe bixwazin me tevlî vê tecrûbe bikin, beriya her tişt Kurda de jî tevlî vî tecrûbe bibe. Îro xuya ye ew diyaloga Kurdî, yekrêza Kurdî sekiniye, pir bi giranî diçe. Emrîkî ji bîna de gelek gelek gazin dikin, dibêjin yanî hinek partiyên Kurda de û saziyên civakên sivîl di derve vî diyalogê mane. Diyalog pir bi giranî diçe. Ew kesên ku tevlî vî diyalogê dibe nikarin bi serbest û bi serbixwe biryar bide. Weke din jî bibore min pir dirêj kiriye yanî ew bîroyên ENKS hatiye şewitandin ez ê bivîna de gelkî xemgîn im. Tu dizanî deme ku ez van bîroyê ENKS divînim çi tê bîra min? Ew bîroyên HDP ê ku faşîstên Tirka ê MHP û AKP dişewitandine ev dihat bîra min e. Çawa em dikarin li hembera vî pratîkê derkevin û em bi xwe jî hin carna destûr bidin hinek zorana yan nizanim çi xort in derkevin werin bîroyên Encûmanê Niştimanî bişewitînin. Ev diyaloga Kurdî ku nebe Rêveberiya Xweser çawa dikare êdî destê xwe ji opozisyonê Ereba bike? Kerem bike bibore min pir dirêj kir. Xem nake te cewher got yanî tiştekî ku mere jê aciz bibe tune ye pir xweş te got û pir bi hestekî dilêş yanî. Rast e heger mala te ne paqij be tu nikare doza paqijiyê li xelkê bike yanî. Ji xwe diyaloga kurdî kurdî yekrêziya kurdî Qenaetê min de ew kevrê bingehîn e ji bo rêveberî jî li pêş keve. Yanî em bixwazin nexwazin îro rêveberî nasnama wê tevlî ku partî gelek tê de ne û bi aliyekî bi leyanekî tê naskirin. Bi PYD tê naskirin ji bo em zelal zelal bêjin. Heger şîraketî tune be helbet yanî ew temsîl ew şer'iyeta wê belkî giraniya wê tune be heta dewletên ji derve û dewletên Yekîtiyan Ewropa, Amerîka bi wî çavê giran lê nenerin, giranbuha lê nenerin. Yanî em dixwazin vê bêjin heta ne tenê wilo jî yanî yekrêziya Kurdî îro meselen ji te rast bêjim wicûda ENKSê di îtîlafê de Tirk gelek Xoyayê dîsa problemê. Çeqo bike te got وجود ENKS îtîlafê ew li wir di îtîlafê de tê istismarkirin ji qîbel Tirka de yanî îro wextê yek rêzî çêbibe Di wî şerê rêveberiyê dike Tirk in û vayî temsîlê Kurda ji derve yê rêveberiya xweser hene û ev heqîqî ne û vana karin bêtir temsîla Kurda bikin. Em ne ser vê nikî temsîla Kurda dikin nakin lê ez dibêjim wextê yek rêzî çêbibe. Ev kaxezê ku Tirk û ya Îtîlaf û ya xeyrî wan didî şixulandin wê ji dest wan derkeve. Wê îdî nema karibin bişixulîn li hember rêveberî vê tecrîdê. Ji xwe yekrêzî çê bibe rêveberî jî wê xurt bibe. Yanî bêtir şer'iyeta xwe jî wê bistîne. Dibe şer'iyet jî bê dan. Yanî îro ew şer'iyet keskî nedaye yanî li aliyê siyasî de. Meselen elaqat eskerî hene, elaqat hin aborî hene lê ema neketî warê îtîrafê bi vê rêveberiyê. Dibe ew yekrêziya Kurdî çê bibe îdê bibe bingeh ji bo îtîrafekê navnetewî jî got eleqel wekî halakî de facto emir waqe yanî got bêje ev halakî emir waqe heta binere bê Sûrî bi ku dide rê. Ji xwe yekrêziya Kurdî esas ji bo vê na hêvî me her du teref jî her du teref jî îdê mesleha miletê xwe bidin pêş. Li ser cuzîyata û tefasîlê hûrik nesekin û nekin bi hicet û bihane ji bo gone serî. Yanî ê min qenaetê min de yanî heger hinek îtîfaq çênebin jî pêşketin di riya sîraekî hedarî de çêdibe. Yanî ev rêveberî heke kêmaniyê wê hebin, heke qanûnê wê şaş in, heke ketî xeletiya kerem ke ene kesê tî jî tevlê bibê wekî hêzekê û bi hêza xwe guhertinê çêke. Ev sîraekî hedarî ye, sîraekî demokratî be. Gerek em îdî vê hişmendiyê hevdû bielimînin yanî. Merselê bûyerê ku dawî çêbûn li hemberî hin bureyên ene kesê bi rastî kesê ku kirine ez nizanim bê kê kirine yanî îhtîmalatê ku kê kiribin pir in. Dibe ajanê Tirka kiribin, dibe rejîmê kiribin, dibe hinek ciwanên wek te got zehran kiribin. Mehsûb li ser rêveberiyê. Kê kiribin evaya karekî mûdane û fitnakî û evaya xerabiyê ji miletê Kurd re dike. Yanî ême ez do pêr jî min got civînekê di wilo civatekî bû. Min got yanî ne maqûl e rêveberiya xweser her întîqamê bike di warekî ku em dixwazin diyalog pêşkeve her duriyê ene kesê bişewitînin û hemû kes wan şermezar bikin. Kesekî ji wan bê eferim tune. Ez yek jê mehsûbê ser rêveberiya xweser im. Kî dibe ev ê ev bûyer kiribe ez nerim fitnê dike, xerabiyê dike yanî. Tiştekî baş nekiriye. Lê ema li aliyê dijî yanî ez wekî berê meclisê teşrîî de bûm û reîsê komîta ehzabê siyasî bûm. Me xwest ji biraderê ENKSê werin van bûriya birexisînin, terxîs bikin. Ê canibê siyasî nedatin terxîs nedikirin. Ji bo ku terxîs bike 40 dûtê yanî xwişka sêvê wê çaxê telîmatê me hebûn hemû anha jî li ser erdê hemû partiyê ku bûriyê û mektebê wan murexes in rêveberî mecbûr e haris ji wan deyne. Ew haris jî ne ji asayîşê jî heta ji endamê wan bin jekî wan ew ê wî hilbijêrin lê tenê wê wê iznê bidêye wê bişte tivinga te û ev izin bi te re kesî şê xwe bi te nîne tu vê guriyê biparêzî. Ê baş e madam tî îcraekî qanûnî te diparêzê tu çima jê direve û tu îro diyalogê dike ji bo ku tu û rêveberiyê bibin yek. Yani bi mana ev rêveberî di esasê wê de te qebûl kirî ama niqatê te xilafî hene hel dibin. Tu çima canibê qanûnî ku alî te dike tu çima istismar nake, tu çima jê hesasiyetê. Mixabin yanî ev hesasiyeta li hember qewanînê rêveberiya xweser ew jî îşkalîkê dixulîne, dixuliqîne. Yanî tu îro mecbûr e, tu mentiqakê de yî, îdarekî heye hakim e. Kêfa te ne bi kêfa te îdarekî hakim e. De kerem ke bûrê xwe bir terxîs bike û ji îdarê re bêje wê çaxê va min terxîs kirî û tu mecbûr min biparêz. Tu mecbûr min biparêzî wek qanûn. Yani bawer nakim em dikarin vîna de bi vî şeklî de ev mesela binirxînin. Yani li hev hatin çêbûye û diyalogê çêbûye û rêveberiya xweser got fermo ji enekesa hûn dikarin êdî werin bîroyê xwe vekin. Yanî em wiha hîs dikin, ez bawer dikim Encûmanê Niştimanê jî wiha hîs dikin ku mesela ev terxîs û werin û li ber me bigerin û nizam çi weke ew firikandina pozê biçikê. Yanî demek ku ew qanûnê partiya çêbûne. Baş e PDK'ê 1957 de çêbûye, beriya PYD çêbûye û çêkiriye û hazirê û endamên wî heye û xebatan wî heye. Demek ku ew qanûnê ehzabê li rêveberiya xweser çêbûye, ez wê fehm dikim aliyê qanûnî de. Karîbû li nav wî qanûnê weke dibêjin bendekî biçûk deynin la rej'iyet el qewanîn. Yanî bikaribin bêjin. Hemû partiyên ku beriya çêkirina vî qanûnî ketine vî qanûnê fealiyetê ê ku hebûn û xebata wan hebû ew bi hikmil murexas. Lê ji îro pê ve kîjan partîkî nuh wê çêbibe mecbûr e were terxîs bixwaze. Yanî karibû mesele bi vî şeklî de hel bikin. Yanî em nekin weke ez ê bêjim çi ye mesele icraat û tiştên wilo biçûk in ne bi maneyê ji bo tiştên problemên pir mezin e ji her du alî jî ez dibêjim ji her du alî yanî ew la rej'iyet el qewanîn di nav qanûnê ehzab li rêveberiya xweser vînane nekiriye bi ê min jî ez enekese jî rexne dikim yanî baş e enekese tişt nabe dixwazin pozê we bifirikîne bila biçikî hûn serê xwe daxînin jî ji bo ku hûn bîroyê xwe vekin û hûn xebata xwe li ser erdê bikin derfetê hiccetkî ji vana re jî nedin yanî her yekî li gor xwe piçkî tenazul bike ji bo ku ew îş bikaribe pêş de here eger her yekî li ser pozisyona xwe bisekine nikare biçe û îro jî mesela terxîs bi qenaetê min ne cihê xwe de ji ber ku rêveberiya xwe ser destûr daye û got fermon werin bîroyê xwe vekin demekê terxîs hebû yanî û ez fehm nakim yanî ji bo çi li ber her bîrokî divê ku yek haris hebe û falan û ew ew kiryar ji Kok de divê nebe. Dema ku ew fîkra pluralîzmê û teedudiyê û birayêtî belav bibe, divê ku ev kiryarên wiha zêde nemînin li ser erdê de. Ji xwe qet nemînin li ser erdê de. Yanî temamen ez bi te re yanî ev kiryarana cihê şermezakirinê û îdanê ne yanî kesekî erê bike tune. Mişter got fitneyê û xerabî li dû yê. Lê ema min çi dixwest ez bêjim fikra me Min digot madam kî diyalogekî heye we hevdû qebûl kirî bi şekilin ew bi axerî hûn destpêkên we hin gav neavêtine û di hundirê qanûna rêveberiya xweser de hin derfet hene, hin qanûn hene got tu karibi karê xwe li pêş xê û tu xwe biparêzî. Tê çima fêdê jê neke? Ez vê dibêjim. Yanî mewdûê parastina mekateba biborîne. Mewdûê parastina mekteb mektebên partiyan em di rewşekî awarte de ne. Yanî zilamê rejîmê hene, zilamê Tirka hene, fitne Rûs dikin, fitne Êranî dikin, kes nîdin yanî yanî mentiqakî vekiriyê ji hemû muxaberata re. Êja êja ji bo vî hawî min digot yanî madam kî qanûn derfetê dide te û ji ter iznê dide te tu ji xwe re hariskî dînî tê çima daneyne yanî. Tê çima bê haris bihêle. Eleqel bi şeklekî mueqet heta ku çareserî çêbibe. Belê. Rast e. Yani ew nuqteyek gelkî gelkî muhim e hûn ku hûn dibêjin. Gelek teref in naxwazin diyaloga û yekrêza Kurdî pêk bê û dixwazin fitneyê çê bikin û ji xwe me diye di aliyê eşîrên Ereba û kuştina hinek serokên eşîra Ereba û falan dixwazin tim û tim xerabî li vê herêmê çê bibe mixabin. Baş e birêz Hekem ez ê bêm pirsa xwe ê dawî wextê me hewqas pir bilez derbas bûye weke hercar bi rastî pirsa dawî de ez dixwazim vîna de bêjim dîsa bi gelkî bi êş em îro dibînin di neqaba PDK ya Kurdistana Iraqê û PKK alozîkî dîsa dest pê kiriye û heta gihêştiya weke em ê bêjin hadisekî wiha çêbûye ê ku bi sîlah destê xwe avêtene sîlah em bi vîna de yanî gelê me hemû pir û pir xemgîn e. Pirsa min ew e yanî ev aloziya di neqaba PDK û PKK wê çi bandorekî li ser rewşa Rojava bike? Negatif yanî nîqaş mecalê nîqaşê tê tune û şîrovekirinê jê re ne lazim e. Em bixwazin nexwazin îro du leyan in diyalogê dikin di Rojava de. Terefekî mêldarê QDP'ê û terefekî mêldarê PKK'ê ye yanî ji ber wî jî çi nakokiyê li wir çêbibin înîkas dibin ser saha Rojava jî. Û yanî em naxwazin ti tefasîla kevin ji ber belkî ne muhim in lê ema di cewher de ew nakokiyê ku hene di navbêna QDP û navbêna PKK de bi rastî dibê bi diyalogê hel bibe. Yanî nakeve xizmeta ne Rojava û ne Kurdistanê bi tevayî hemî perçeyên Kurdistanê. Ne xizmeta Başûr û rêveberiya Başûr û herêma Başûr ew jî wê têkeve metirsînê û ne heta têkoşîna ku li Bakur çêdibe li hember faşîstê Tirka yanî ev gerekî diyalogê çêbibe û tecrîbeyê me Kurda şerê navxwetiyê tecrîbnî wilo tecrîbenî gelekî bi êş in yanî yanî tu encam nedayê di navbêna. QDP Yekîtî Niştimanî Kurdî de, di navbêna QDP Iraq û QDP Êran de û di navbêna PKK û QDP de jî belkî demekê salê nodî de dîsê vana dubare bibin bi rastî wê dijmin tenê fêdê jê dike û bi Türk fêdê jê dikin. Türk îro heger tecriba Başûr û ev destkeftiyê li Başûr çêbûn. Dibêjim carna didî Ereb dibêjim bî xefle mîne zemen belkî Türk wilo xilmaş bûn û ev tecribe çêbû belkî hesab û qasî jê red kirin. Îro poşman in ji bo van destkeftiyê çêbibin. Hege îro Rojava bi ya Bakur bi sibe Başûr e yanî bera em vê jî zanibin. Dijminekî me sereke heye gerekî hawê me ji pîlanê wî hebin hawê me ji komplê ku çê dike hebin tiştê ku li hember miletê Kurd dişixulandin me dît di referandomê de Türk berî xelkê gişî vîto istemal kir li hember referandomê got ez qebûl nakim yanî ji bo Kurda tişkî qebûl nakim. Îcarê bi rastî hawê me re ji me re hebin divê Kurd şiyar bin. Yani seleh divê ev beden nek xeyara dawî bi divê ne xeyara me bi li ber Kurdan û carkê têbîna me birêz Mesûd Serok Mesûd ev got ku şerê Kurdî Kurdî îdi me avêt paş xwe. Bi hêvî me ev gotin ji her du teref ji xwedî lê derkevin û şerê Kurdî Kurdî nemîne û wek dibêjin mantiqê aqil û mantiqê hikmê wek dibêjin bidin pêş ji ber rastî xeter û zirarê ne ji bo Rojava ji bo hemû perçê Kurdistanê. Belê, belê gelek spas ji we re em jî dibêjin dengê xwe li we dibêjin divê ku ev xeta sor bê Kurd xûna Kurdekî li Kurdekî temam heram be yanî çi awayî bibe bila bibe tim bi riya diyalogê em dikarin çi alozî hebe em çareser bikin. Birêz Hekem Xelo gelek gelek spas ji we re ye em gelek kêfxweş bûn bi vê sohbetê wiha xweş û dewlemend û her hûn di xweşî de bimînin spas û êvar baş ji we re. Spas ji bo te ji bo ev defter derfet da me jî bi rastî me karîbû hin helwestê xwe hin nerînê xwe bigihînin gelê xwe pir pir merselê ragihandinê û hîwarê û diyalogê û tasilê dirûrî yê ji bo em hevdû fehm bikin çi li ser erdê çêdibe em li propaganda dijmin gudarî nekin propaganda reş gudarî nekin em avê ji serê kaniyê vexwin ji kaniya zelal ji serê wê vexwin em nên ji dawiya wê venexwin wê gelek wek dibêjin cokê xerab wê tê de bin. Spas ji bo te û ew hatina te yê Rojava jî dubare bike. Vê carê ez ê ne reîsê meclis teşrî em reîs heyet em ê heyet eyan bin yanî em ê desteya em ê jawî şexê wek wekî wekî eyana wekî kesê navdar em ê li malê te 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 pêşwazî bikin û xwişkekî delal û ezîz û serçava. Gelek spas her bijî gelek spas. Baş temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyê xwe heta heftekî bê her hûn şad û aram bin êvar baş.